Yanî dewleta Tirk tim dev ev tiştê xwe bernade û tim êrîşî wê jî berdewam e. Ev êrîşa dawî çêbûyî bi do ser Tilleben wek Meclisa Eskeriya Til Temir jî hemberî wê hat sekinandin. Ev êrîş tim berdewam in. Yanî bi teyarê xwe be, bi êrîşê wan bi teselul bi yanî her tiştê xwe jî tim berdewam dike. Wek hemlakî do jî li Hesekê çêbû belkî her kes jî nas kirin dor 50 kes hati girtin. Kesên çete bûn. Ev tişta jî li cem wan wek bêje yanî yanî qebûl qebûl çênebû cem wan. Dest bi êrîşê xwe kirin bajarê Til Temir di hemû ciya jî dî ev tişta bi wan zehmet dîtin. Rêveberiya Xweser tim ew û dewleta a Şamê jî yanî hevdîtin çêdibe. Tim dewleta Tirkiyê jî tedexul dibe. Yanî tim dixwaze ev îtîfaqiya a dehê Adarê jî pêk neyê. Yanî her tim jî dixwaze ino ev tiştana gişî bê sekinandin. Rastî em jî wek miletê Til Temir jî em pê çi dixwazin? Yanî em jî dixwazin wek ne miletê Til Temir tenê jî em xwe wek miletê Til Temir jî divînin, wek miletê Serê Kaniyê jî em xwe divînin. Yanî îdê jî em jî dixwazin ino ev îtîfaq pêk were, bajarê me jî vegerin. Yanî wek bêje selam di vê dera çêd bibe yanî îdê jî milet yanî heqwa sal jî tekoşîn dike û ber xwe didin û heta nuha jî yanî ew nikar bi ser kevin û tu carî jî ez ez dibêjim bi ser nakevin jî. Ev êrîşê herêmê yanî ev êrîş ne nihe ji kevin de ye ji ji hedasê Efrînê de yanî dijmin dixwazin jinê me bikujin, îxtîsab bikin yanî dixwazin Kurd ne bikin. Ev êrîş ne êrîşeke biçûçik bû, êrîşek gelekî mezin bû. Dixwazin gelê me tune bikin. Ev gelê me jî ne bes hew Kurd tenê tê de nin, Ereb tê de nin, Suryan tê de nin, Kurd tê de nin. Yanî çiqasî jî me dakir bikin dewleta Tirk nikarin. Nuqute xwîn di canê me de hebe. Em ê welatê xwe biparêzin û em ê welatê xwe bihimînin û ti carî xwîna şehîdê me li erdê nakeve. Me hewqa şehîd danîtinin ne ji bo ku em îstislem bibin. Heya heya nuqutek xwîn, dilopa xwîn di canê me de hebe, em nahêlin dewleta Tirk bigihêjin miradê xwe. Bi rastî demekê bû îtîfaqiyat orta Rêveberiya Xweser ew Qesadê û dewleta Tirkî çêbûbû. Ala esas wiqûf îtlaq nar çêbûbû. Çi ji bajarê Til Temir ba, çi ji xeta Cebhê ba, çi ji aliyê Seda Tişrînê ba. Ala esas îtîfaqiyek vê aliyê de hatibû çêkirin. Navbera wan jî de Amerîka hebû, Rûsya hebû, hesabî dewletê NATO bêkî di navberê de bû. Bi rastî em dibînin dewleta Tirkî vê Îtîfaqiyê îxtîraq dike. Fe em dibînin ev berî du roja dîsa êrîşek wan ser bajarê Til Temir çêbû. Di aliyê menî xeta cebhê de, di aliyê Til Leben wan de êrîşa wan berfireh bû jî. Xwestin êrîş bikin lê bi rastî hevala jî bersiva wan vegerand jî. Bes em dibînin yanî xeteriyek mezin li ser bajarê Til Temir, ser xelkê bajarê Til Temir heye. Talema dewleta Tirk van îtîfaqiyeta xwe re dike, manato hesabê ti kesî nake. Hesab ji ti kesî nagire. Dixwaze her timî jî êrîş bike û êrîşê xwe timî jî berfireh bike. Fe erê demeke nêzîk ew sekinî fexwanê vî dema xwe nêzîk dî a sekinî jî ji xwe ji tişkî din re jî dixetitan ji bo çî bike. Fe em jî wek miletê bajarê Til Temir rastî em dixwazin ev êrîş bê sekinandin. Em naxwazin ev êrîş ser bajarê me, ser xelkê me, ser miletê me bê kirin. Siwa dewletê NATO bin, siwa Amerîka bin, siwa kî bin, bera wan di hedê wan de bisekirîne, nehêlin ev êrîşê wan berdewam bikin.